دەم باش بهن ئاگاهی لەسەر گوندێکی ji gundên Rojavayê Kurdistanê li devera Dirbêsiyê. Ev gund jêr tê gotin Til Eylûl yan wek Kurd wî binav dikin Tilêlûn. Gund li rojhilatê Dirbêsiyê dikeve nêzîkî 1 kîlometr û kêmtir jî. Malên wî ya xaniyê wî nêzîkî 130 xanî hene û neşteciyên vî gundî ji 600 ra 700 kesî hene. Gelekî binav û dengê bi girê xwe girek gelekî mezin heye û gund bi xwe dikeve berpala gir. Ev gir gelekî kevnar e, tê gotin gogvedgere dema İmparatoriya Midya. Kesên gund çandiniyê dikin, çi ceh, çi genim, çi nîsk. Gelek xwedîbelge û şehade tê de hene. Gund bi xwe dihat naskirin û hîna jî tê naskirin bi çêkirina kelpîça û seyekê jî û ji beriya 30 salî bi çandiniya ecûra dihat naskirin. Mixabin ji ber rewşa Sûriyê giştî gelek ji gund derketin, çûn çi başûr çi bakurê Kurdistanê û hin ji wan jî koçber bûn, penaber bûn li welatên Ewropî. Beriya vî hawî jî hin ji gund malê xwe birbûn Dirbêsiyê yan hin ji wan jî çûbûn Qamişlo. Ev hinek agahî li ser gundê Til Eylûlê yê bi ser bajarê Dirbêsiyê ve girêdayî ye. Spas ji we re.